Û ez weke jin ez va êrîşê yê Tirkan ez şermezar dikim ser Şingalê, ser Zerganê, ser Til Temirê. Yanî Erdogan zanê em bi serketî ne, em Kurd em bi serketî ne. Zanê em Kurd em em însanetiyê dixwazin, em wekheviyê dixwazin, em edaletê dixwazin, em ixwet û şiûb dixwazin. Em her her miletî û her dînî û û her mezhebî em em tê me yek e û em we hembêz dikin. Çi miletê di Rojava de miletê me ye û ferqatî cem me nîne. Çi ereb bê, çi kurd bê, çi siryan bê, çi dîn bê, çi qewmiyat bin em hemû em yek in û em di welatekî de em em dijîn û diştê me îşşallah wê yek bê. Ji ber vî tiştî Erdogan meşrûî û me demokratiyê qebûl nake, wekheviyê qebûl nake. Dixwazê unsuriyet, dixwazê bi xwe bi xwe em milet em hevdû bikujin ji bo kefayî were, ji bo were em vî tiştî em weke jin em qebûl nakin. Welatê me ye yanî tiştek ji welatê me şêrîntir nîne. Em ev axa me ye, em bi welatê xwe û axa xwe ve girêdayî ne bi hezarê sala. Em axa xwe, em welatê xwe, em hesanî, em nadine Erdogan. Ber Erdogan xweşik zanibê. Ma çiqa Erdogan tema'a? Ma dewleta Tirkî têra çavî nake nake? Ma ne besa jê re besa. Em ji îro pê de, em ji niha pê de, em ebeden em serê xwe natewên ber Erdogan. Em heta ji me were bi me bê, bi zarokê me bê, em ê muqawema xwe kin. Em ê dîfaa xwe kin, dîfaa welatê xwe kin û şehîdê xwe, em xwîna şehîdê xwe li boşê naberdin. Ev qa tiştê ketine distê me de, Erdogan ji vî tiştî aciz e. Ji vî tiştî aciz e. Em jî kurd in, em jî mirov in, em jî însan in. Yanî Erdogan çi ji me dixwaze? Erdoganê xwînmij çi ji me dixwaze? Min got Erdogan bûye fitina dinyayê. Erdogan bela xwe naveke, ji dewletekê xwe dike dewletekê de. Bira û bira pev dê kuştin. Kurd û kurd pev dê kuştin. Yanî em taştê bin, birayê me kurdê dî wê şîv bin. Bere xweşik ji xwe re zanibin. Dijminê me yek e, xwesteka me yek e, luxeta me yek e, kerameta me, şerefa me yek e. Yanî ereb ereba dê kuştin, kurda bi kurda dê kuştin, siryaniya, ermeniya, Tiştek nemaya neaniya serê mileta û şiûba û tedarîk nemaya ku yanî rast Amerka nizanê, rast Rûsya nizanê. Rûsya û Amerka ji mû te bêhtir zanê yanî qediya Kurda çi ye û zanin Kurd mezlûm in û bindest in û ji hingî zilmîtî hatiye serê me. Alem filan kes dibê filan kes û hingî zilm hatiye serî ji zilmê dibê zalim. Yê me bil'ekis em zilmê Em em hij her kesî dikin. Hingî zilm me bû em zilmê li ti kesî nakin. Em bê her kes birayê me ye. Her kes hevalê me ye. Em di welatekî de dijîn. Em meşrûê û me demokratiyê dixwazin. Em dixwazin ji Dêrikê heta bigihê Şamê em hemû demokratî bin. Em hemû birayê hev bin. Em hemû di welatê xwe de, di Rojava de, di Sûriya de distê me yek bê. Ji bo xatirê Erdogan di hedê xwe de rûnê. Bi Xwedê îro Amerka karê nehêlê ku Erdogan fîşekekê bavêjê Axa Rojava. Ma Amerka ne di vê dê de ye? Ma ne ji min û te bêhtir zanê. Amerka jî û Rûsya jî hemû ji bo mesalhê xwe hatine. Îro îro Amerka kare serokê me derxê û qediya ha Rojava û Sûrî mişkil bi şiklekî siyasî hilkê. Ma nikare. Lê ji bo xat ne ji bo xatirê şe'bê ke milet ketiye, ji bo xatirê nefta xwe û mesalhê xwe ketiye. Ber yekî Amerkî were kuştin bê çilo ser şexsekî xwe dinyayê xira dikin û yê me meczera ji me çêdikin. Bi teyara bi kîmawî têne me û bi çavê xwe dibînin û çavê xwe li me digirin û guhê xwe kir dikin. Ev demîr e, ev ujdan e, ka însaniyet? Ka însaniyet di ku dê de maye? Xerma Elî ji bajarê Tirbespî kar û xebatên Lijna Mehruqat e. Em îro va êrîşê dewleta Tirkî faşîstî em şermezar dikin, bi tundî şermezar dikin. Îro ku derbê herî giran dixwin ji destê girêdayî me yî serê çiyar va li hengeva qehreman e. Got îro şerê me zozan e heta nuqte xwîn di laşê wa de hebe ku de ji wa bê xwestin wê êrîş bikin wê bi serkeftî bi serkeftî miletê me kurd înşaala bi serkeftî ne wê bi ser kevin dewleta tirkî faşist wê binkevê û binkevê got îro nema zanê çawa bike wê hicûmî rojava ke hicûmî şingal dike hicûmî dewlet va bajarê me Til Temrê û Zirgan dike. Bi tavêjê ve qezîfe xwe tavêjê miletê medenî medeniya me medeniya çi ji wa kiriye ku îro wa wa qezîfa tavêjê we nake jin zarok û xitiyar û ciwan têne kuştin em em tundî wa şermezar dikin şermezar dikin em bêje wa îdî bes e bes e dewleta tirkî faşist. Bes weke gurê har bi rojava ketiye newa nizanê çilo bikê ê hicûmî vî kê hicûmî vî kê. Em bêjinê de îdî bes e. Em heta nuqtek xwîn di laşê me de heye. Heta em sax in em ê li ber xwe xin em li ber xwe dixin bi xwîna xwe bi canê xwe bi malê xwe bi zarokê xwe. Em ê ve va êrîşa ji nav xwe derxin vê êş û elemê me ji nav xwe derxin. Em ê dewleta Tirkî faşîstî em ê wî tune kin em ê em ê wî tune kin em ê wî ji irqê wî hilkin û em bêjin girêdayê me ji ser çiya. Her bijî ji we re û heta em sax in em pey girêdayê xwe ne, em pey em pey doza xwe ne, em pey serokê xwe ne. Em dê bijî Serok Apo, bijî Serok Apo, serkeftin ji hemû miletê Kurd re, serkeftin ji we re û serkeftin ji girêdayê me ji serê çiya re û tundî wa şermezar dikin dewleta Tirkî faşîstî şermezar dikin, şermezar dikim, şermezar dikim.